Belê lehiyek ku lehiyek berfereh ya ku li Idlibê û li Lazqiyê jî rû daye. Berpirsê tîmên lêgerîn û rizgarkirinê di Bergiriya Şaristanî ya Sûriye de Wîsam Wîsam Zêdan ji bajarê Idlibê mêvanê min e. Roj baş birêz Zêdan. Birêz Zêdan destpêkê de dixwazim bizanibim kargeriya lehiyê li Idlibê çawa bûye? Fermû. صباح الخير لكم جميعا تحياتي لكم السادة المشاهدين. Sibaha we bixêr. Spas ji bo ji bo vê derfetê em dilovaniyê ji wan qurbaniyan re dixwazin ku qurbaniyên lehiyê em bû. Bi rastî bandora lehiya gelekî bû li ser li devera Xirbit Coz bandoreke gelekî zêde ya nerênî li ser bû. We dît ku li wê deverê kampên koçberan li wê de gelekî zêde ne. Wek hûn dizanin baraneke gelekî zêde bariye. Vê baranê bi encama zêdebûna baranê lehî lehiyek lehî rabûye. Lehî derbasî nava wan kampan baye. Wek hûn dizanin ew kampane kampên bêserûber in. Kampên nerêkxistinî ne. Her wiha çar kes jî hatibûn hatibûn dorpêçkirin. Me du kes du kes rizgar kirin lê mixabin du zarok jiyana xwe ji dest dan. 10 heta 15 salan bûn temenê wan. Ew zarok her du jî jiyana xwe ji dest dan ji ber ku av gelekî zêde bû, av gelekî bi hoz bû. Her wiha tîmeke me jî endameke tîmeke me di bûyereke trafîkê de ji ber rewşa seqayê jiyana xwe ji dest da li wê deverê. Niha ez dikarim bêjim sê kes kesê kesan jiyana xwe ji dest daye û hejmarek kes jî birîndar bûne ji bilî wê yekê jî ziyanên madî yên zêde gihiştiye xelkê gelek otomobîl li ber avê çûne. Lê li gor nirxandinê me heta niha do nêzîkî 3000 malbat ziyan gihiştî wan. Belê bi mixabinî ve rehma Xwedê li wan qurbaniyan bê ku jiyana xwe ji dest dane û daxwaza selametiyê bo birîndaran jî dikin birêz Zêdan. Wekî wekî bergeriya şaristanî we çi rêkar girtine ber ji bo ku Encamên vê lehiyê ewqas yanî kargeriyê li welatiyan nekin. Di rastiyê de her sal em rastî van metirsiya tên bi rastî. Wek hûn dizanin ev dever deverek e ku li vê de gelek kamp lê hene. Ew kampane bê ser û ber in û jêrxaneya me jî jêrxaneyeke lawaz e bi rastî. Pêwîst e karekî baş bê kirin heta ku korîdorên avê bêne vekirin heta ku av kom nebe û lehî jî dirust nebin. Ev yek jî ziyanê digihîne van deveran ji ber ku ev deverane li cihekî hatine avakirin cihekî gelekî ez dikarim bêjim hemû kamp li vê de ne. Ji destpêka lehiyê ve ke tîmên me yê bergiriya şaristanî şaristanî li wê de amade bûn ji bo ku karê xwe bikin yekser yekser ew malbat rizgar kirin birin cihekî ewle heta ku û me gelek cih ji bo wan amade kiribûn. Birêz Zêdan dixwazim bizanibim daxwazên we ji welatiyan çi ne ku di rewşek wisa zehmet de weke welatî çawa tev bigerin? Belê gelek rênmayî me wekû Bergiriya Şaristaniya Sûriyê berdewam em belav dikin ji ber ku em hişyariyê didin welatiyan ji ber ku rewşa keş û hewayê di vê dema dawî de gelekî xerab e em daxwazê ji welatiyan dikin ku pabend bin wan rênmayan cîbicî bikin bi cidî werbigirin ji ber ku Jiyana wan nekeve metirsiyê de ji ber ku ew kampên li wê de, ew kampên ku hatine avakirin li cihekî ne ku rewşa seqayê berdewam di zivistanê de lê gelekî xerab e. Wek hûn dizanin hinek rûbarê biçûk jî li wê de hene, evana hemû dibin sedema lehiyê. Birêz Zêdan nuha wekî ku li ser ekrana Kurdistan 24 jî diyar e li Idlibê û Lazqiyê ku herî zêde ev lehî rabûne. Li cihên din ên Sûriyê rewş çawa ye? Yan lehî li hin bajarên din jî rabûye ji derveyî Idlibê û Lazqiyê? Belê, ne ne ji bo ne heta qonaxa yanî asta lehiyê. Lê gelek baran hebû li deverên din ê Sûriyê lê bêtir Helebê jî hebû, Hemayê jî hebû lê bandora wê ya nerênî bêhtir bêhtir li ser Laziqiyê û Idlibê bû her du parêzgehan bûn. Lê li deverên din wekû Helebê û Hemayê bandora gelekî kêmtir bû lê asta ava rûbaran li wan her du parêzgehan jî zêde bûye. Tîmên me jî hemû di amadebaşiyê de ne. Gelek halatê halet hebûn di rê hatibûn girtin li Helebê û li Hemayê lê ne wekû Xirbit Cozî li Idlibê bû. Birêz Wîsam desteyê alîkariyê ji tîmên din ên bergiriya şaristanî ji bajarên din ê ku gihiştin ve hene, alîkarî ku gihiştî ve heye li Idlibê û Lazqiyê? Belê, piştî du demjimêran ez karim bêjim jûreke yan jî odeyeke operasyonan ji bo hemahengiyê di navbera hemû aliyên hikûmî de her wiha gelek rêxistinên civaka sivîl û rêxistinên navxweyî û navdewletî jî ew jî di nava vê Odeya operasyonan de bi me re beşdar bûn heta ku hemû şiyanê xwe bikin yek ji bo ku em bigihên wan aliyên ku gelekî ziyan gihiştiye wan taybet li Idlibê û parêzgeha Laziqiyê me sê cihê vehewandina koçberan amade kir a xelkê amade kir heta ku li wê de bi cih bibin ji ber ku cihekî ewleyî li wê de me alîkariyên bi lez jî gihandine wan deveran ew ê ku malên wan hemû Bin avê ketine, av ketiye nav wan heta niha jî karê me berdewam e heta ku ew malbatên niha di rewşeke xerab de ne bibin cihekî ewle, bibin wan cihê vehewandinê ji bo ku em bikaribin wan parastina wan bikin. Belê, spasiya te dikim birêz Wîsam Zêdan, herwiha daxwaza selametiyê bo we û bo Idlib û Lazqiyê jî dikim.